Arîşe di Fêstevala Dûman de çêbû û hustayên Duhokê kirine du bere. Pisyar ew e, ew dûm in yan husta ne yan jî xeret in. Bînerên Ajansa Xanî dem baş. Li gel me bin dê Îvana Storî pêşkêş ke. Ev li Duhokê Festîvala Dûman ji bo texê hostayan dest pê kir û biryar e bo demê du rojan ya berdewam bît. Lê her ji xulekên destpêkê nerazîbûn li cihê festîvalê dirust bû û beşekê xelkê wê texê xirvebûneka nerazîbûnê li dijî wê çendê kirin ku navê wan ji hostayan bo dûman hatiye guhorîn. Em dûm, em hosta ne. Ser nasname anî dîtiye ku host ku dûm in. Heke ser nasname nivîsiye em jî dibîne dûm. Ne bi tenê li ber derê hola festîvalê belku dengê xwe yê nerazî birine di nava holê de jî. Her demê di gotaran de peyva dûm dihate bikarînan, Ew radibûne ser pêyan û bi dengên bilind gazî dikirin, Hosta, hosta! Herwesa dirûşmên wan li dijî peyva dûm bûn û ew dibêjin em ne dûm û qereç in, belkû em hosta ne. Ajansa Xanî li cihê festîvalê bûçûna hindek ji amadebûyên wê teqê wergirtiye. Ku hola festîvalê bi cih hêla bûn û çûbûne ser cadeyan. Ew bi ser du bûçûnan dabeş bûyne. Hindek şanaziyê bi peyva dûm dikin, hindekan jî hêla sor li ser peyvên dûm û qereç hene û dixwazin peyva hosta ji bo wan bihête bikarînan. Em xwe şanaziyê bi navê xwe dibein ku em dûm în. Şanaziyê bi hostayiyê dibe mes. Peyva qereç em daxwazê ji parêzgarê Dihokê dikin, ji xelkê Behdîna dikin. Peyva qereç bi hîç rengek neyête bikarînan. Piştî evan nerazîbûnan parêzgarê Duhokê di gotara xwe de amaje bi wê çendê kir ku ewan arîşe li gel çi peyv û navan nînin. Belku her peyv û navekî ew li ser rêk dikevin li dev wan jî pesendkirî ye û dê hête bikarînan. Mesela em mayê xwe di vî mewzû'ê nakin, carê me bestan pê ew nîne. Her navekî hîn bi xwe bidanin em rêzê dê li wî navî girîn. Her navekî hîn bi xwe bidanin. Her navekê bi xwe bidanin em dê rêzê li wî navî girîn. Serwerî bo şehîdan bimînin hostan. Xêr hatin ser seran ser çavan.